Çendîn navendên hilbijartinên perlemanê Tirkiye li dervey sinûrê ewî welatî nehatine ragihandin, lê partiyên siyasî bi rêya sazî, alîgir û endamên xwe yên li diyasporayê amadesaziyan bo helmetên bidestxistina dengên zêdetir dikin. Hawniştîmaniyek Bakurî roja hilbijartinan bi roja xwe dide naskirin û dengê xwe jî bi yê Kurdan didane. Ew roja me ye, kerem herin. Dengê min ji bo Kurdan e, ji partiyê Kurdan e. Lê hemû Kurdên Bakurê Kurdistanê ku ji bo karkirinê yan jî penaberatiyê hatine Elmanya û êdî riviştê siyê jî yê bi piranî regeznameyên evî welatî wergirtine û dengê xwe nadin, di navbera partiyên Kurdî û yên Tirkî de kesên hîç ji wan helnebijêrin jî hene û karkirina dûr ji siyasetê bi xwe bi qezenc dizanin. Hala dengî xwe nadin nadim derkê jî ye nizanim çi ye jî. Naçe hilbijartî. Berpirsyarê Rêkxiraweka Kurdî Elmanî ya zêdetirî 25 sal e ji bo pirsên Kurdên Elmanya nişîn, lêkolîn û çalakiyan encam dide, hejmara kesên ji Tirkiye hatîn û li Ewropa dijîn bi nêzîkî 4 milyonan dixemilîne. In Europa leben circa. Li Ewropa nêzîkî 4 milyon kesên ji Tirkiye hatine dijîn. Eger behsa Kurdan bikim di navbera milyonek û nîv heta 2 milyon kesan de hene. Û milyonek ji wan li Almanya dijîn. Û yên mafên dengdanê hene behsa 400 hezar kesan tê kirin ku mafê dengdanê hene. Ezmûna me di hilbijartinên serokatiya Tirkiyeyê de hebû ku bi başî ji aliyê dewletê ve nehatibû organîzekirin. Gilî û gazindên zor û mezin yên hilbijartinên serokatiya Tirkiye li derve hebûn ji zêdetirî milyon û nîv kesên mafê dengdanê li Almanya heyî tenê 7 ji sadê beşdarî di wan hilbijartinan de kiribû û bi hilbijartinên perlemanê Tirkiye li meha Xizîrana sala 2015 jimareyên nefermî bas li 1 milyon Kurdên mafê dengdanê heyî li sertaserî Ewropa dihê kirin. Kurdên Bakurê Kurdistanê yên Elmanya nişîn dibêjin dengên me bi piranî bo partiyên Kurdî ne di hilbijartinên perlemanê Tirkiye de. Lê belê ev çende wê yekê diyar naketin ka gelo partiyên Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dê bikaribin mîna partiyên serbixwe wê 10 ji sedê ya heyî derbas bikin û di perlemanê de weke partiyên din fraksiyonan pêk bînin. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya.